Ji bo pêşxistina aboriya herêmî, Desteya Aborî li Herêma Firatê kargeheke sazkirina konserwa li gundê Zêrik yê Rojavayê Kobanî ava kir. Di vê kargehê de nêzî 45 karker kar dikin ku rojane nêzî 5 ton ji hemî cureyên mireba û avê be'can amade dikin. Teqrîben em li vê derê jî niha haliyên em dimsî firenge û mirebî mişmişa em çê dikine. Em teqrîben rûyê şest heft tar de em wan wergayonî çê dikine. Niha întajê me bîna gotî dest pê bûye em li vê derê darin bîstên tînin. Yanî me me got em ji vê derê bînin baştir dibe çêtirî ku em ji derve bînin. Hem biha tê hem jî bîna gotî hindik tê yanî geh hê geh tinê. Li vê derê jî ku em bîna gotî bi xwe xwe alîkar bin bi hevdu re hem li wir jî hevalê me yî jin wele zilam li wir jî kar dikin li vê derê jî kar dikin. Û em jî bîna gotî em destê dayika xwe yanî dixwin. Kargeh a yekemîn e bi vê coreyê li deverê ye ku li gor rêveberiya wê armanc ji avakirina kargehê ew e, piştgiriya bazarên herêmî, peydakirina derfetên kar, herwiha teşcîkirina cotkaran ji bo çandiniya herêmî. Karibû yanî armanca me vê me kanibû ev memela vekira yanî kanibûn em întaca xwe wetenî yanî a hundirî de bîtir em dehm bikin û erê na yanî der bera em yanî navbera Firatê û Dicla de ne yanî xêra me heye û mewada ewalî heye û her tiştê me hebe me kanibû yanî em bîtir yanî muntecatê xwe şerceh bikin. Ino ne em rebhekî bikin ji milet erê na. Dedî milet yanî diçû astengî pir tişte îhtiyacatê xwe yê esasî de pir zehmet didîn. Hedefa me ne rebh e, hedefa me em kanibin bîtir eyê xwe bi milet digînin û em muanatê miletê xwe dikirin. Pêşbîne di paşerojê de li gor rêveberiya kargehê hin cureyên nû di vê kargehê de were sazkirin. Her wiha ta ku rastî astengiyên peydakirina heyberên binsaziyê nên, daxwaz dikin ku piştgiriya cotkaran bê kirin û çandiniya deverê xurt bibe. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Gundewarê Kobanê.